کەڤنە شۆپێن باو و کالا مەتا 15 وێ وەختێ فەرەسی و عالمên زاگۆنê ji Orşelîmê hatin cem Îsa û gotin çima şagirtên te li hemberî kevneşopa bav û kalan derdikevin, ji ber ku gava ew nan dixwin destê xwe naşon. Îsa bersivda û ji wan re got: lê hûn çima bona adeta xwe li hemberî emrê Xwedê derdikevin? Ji ber ku Xwedê got ji dayîk û bavê xwe re hurmet bikin û ew ê ku xerabiyê bi dayîk û bavê xwe bike, bile muheqeq bête kuştin. Lê belê hûn dibêjin kî got ji dayîk û bavê xwe re bibêje tiştên ku min dikarîbû bida we, min ew tişt da xêra Xwedê. Êdî ne hewceyê ku ew ji dayîk û bavê xwe re hurmetê bike û ew ê ji bona edeta xwe emrê Xwedê betal kirin. Yê di rûna Îşaya pêxemberiyeke qenc li ser we kir û got: ew gel bi lêvê xwe rûmetê didê min, lê belê dilê wan ji min dûr e. Perestina vala ji min re dikin, ji ber ku ew tenê bi emrên mirovan didin hînkirin. Pirtûka pîroz Încîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.